ji bo bidestveînana Ekrêziya Navmalê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û bo bidestveînana mafên rewayên gelê Kurd û bo derbasbûna Herêma Kurdistanê û Iraqê û deverê ji van êrişa û nakokiyan li vê qonaxa hestiyar kadir û endam û dilsozên Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yên Êzidî daxwaza bestina çwaremîn Kongrê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê dikin û wekû ew dibêjin ji ber ku êketî pêgehekî bihêz heye lewra bibestina çwaremîn Kongrê Êketî dibit gelek ji van qeyran û nakokiya çareser bin. Bîdarin serkirdatiya Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan ku kongre zûtirîn wext bête bestin kongre gelekî giring e bo nav Êketiyê de bo Ekrêziya Êketiyê bo Ekrêzaya Kurdistanê bo Iraqê am yani bo Iraqê giştî ev kongre me gelekî giring e. Fa em hêvîdarin zûtirîn wext kongre bête bestin da ku navmala Êketiyê baştir bikit û xweştir bikit. Kiçeke Êzidî ez daxwastime Kongrê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan zûtirîn kat bête bestin. Çunku Kongrê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan nûkirina Êketî Niştimanî Kurdistan e. Xelkê me hemî çaverê Êketî Niştimanî Kurdistan e bû bestina evî kongrê mezin. Piştî çûna Mam Celal pêdivî Yekîtî Niştimanî Kurdistan xwe nûkite ev e çengû hemî xelkê me çaverê Êketî ne taybetî cumhûr û layîngir û kadrên Êketî Niştimanî Kurdistan hêvîdarim Êketî Niştimanî Kurdistanê bi çavekî mezin sehkite evî xelkê çengû xelkê me xelkekî berfireha û mezin e di Kurdistanê de û taybetî giringiya Yekîtiya Niştimanî Kurdistan wek hizbeke here mezin di nav gelê me Kurdistanê de bo rizgarkirina Kurdistanê û hemî takên Kurdistanê. Ez bînim bestina Kongrê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan kongrê çarê zoriyeke mêjûyî ye bo Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û bo Kurdistanê. Çunku hegem sehkinê vêgel vê qonaxa hestiyar del Kurdistanê û Iraqê qonaxa gelek aloza بروی دارایی و بروی سیاسی و آریشین گلگی مترسیان هنر سل هریما کردستانی هنر فبتویا جی اکتی گلگ تمن و جی اکتی 42 سال اکتی سه کنگره بدیتنام گلگی ما بتوی بو اکتی نشمانی کردستان حتی 10 کنگره بسته با آریشین افخوی بتن چهار ساکرین افگلگ مهمه اکتی کنگره چاری بکت گەشەپێنانە بنەرەتیە ڕێشەیی یا ڕێخستنی مافێ کادرا ئەس بینیم گەلەکە پێتڤە ئەڤر و کۆنگەرە یەکەتی بتەکرێن و ئەم هەمی سەرکەفتی بن. هەروەسا کادر و ئەندام و دڵسۆزên Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan yên êzidî ew yekeş dana xuyakirin ji bo bestina kongreyekê serkeftî pêdiviya hemû kadir û endamên Êketî li ser rêbaza Mam Celal kar û xebata xwe bikin ji ber ku mefa bo Êketî û Kurdistanî û deverê tê de heye û take ڕێگایە ji bo derbasbûn ji van hemû qeyran û nakokiyan. Şirwan Xidir, Kursat News, Komalgeha Xankê.